پارتیا دموکراتا کوردستانا سووریا گرتنە ئەندامێ خوایê bi navê Cemalîddin Seydo li navçeya Raco ya bi ser devera Efrînê ve li ser destê çekdarên Partiya PYD bi tundî şermezar kir. û ew kiryarên PYD bi kiryarên neberpirsiyane di beramber endamên partiya xwe binav kir. Ji dereke ragihandinê di Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya da di daxuyaniyekê de girtina endamên partiya xwe li herêma Efrînê ji aliyê PYD ve şermezar kir. û te kes kir ku ew kar dikeve xizmeta neyarên gelê Kurd de û bangilê PYD kir ku dev jê siyaseta xwe ya jî partiya wan berda. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya her wiha di daxuyaniya xwe de banga berdana Cemalîddin Seydo û hemû endamên yên bi navê Saîd Îso, Siyamen Dibrîm û Beyazîd Mehmû, Resul İsmaîl û İdrîs Elo, Şikrî Bekir, Ehmed Seydo û rûpeleke nuh vekin ji bo xizmetkirina gelê Kurd û dozawê ya netewî yan wê encamên xirab hebin. Tê zanîn ku çekdarên Partiya PYD di roja înaborî da bi ser gundê Çeqilmê yê bi ser navçeya Racoya devera Efrînê vegirtin û kesayetê navdar yê wê deverê yê bi navê Cemalîddin Seydo li gel neviyeke wî binçav kirin. Ji aliyekî din ve Dr. Luqman Seydo kurê Cemalîddin Seydo ji arkê re got heta niha bavê min Cemalîddin di zindanê asayişa PYD de ya û PYD nahêle tu kes seredana wî bika û rewşawiya tenduristî gelekî xiraba ji ber ku nexweşiya dil pê re ya û ev sê rojin derman nexwariya ji ber ku PYD nahêle tu kes seredana wî bika. Dr. Luqman Seydo her wiha got her zarar û ziyaneke bigiha bavê min PYD di ber de berpirsa ji ber ku bavê min nexweşa û ew nahêlin tu kes seredana wî bika û derman bigihînin zindanê. Cemalîddin Seydoya 75 salî yek ji kesayetên navdar yên Efrînê ya û semboleka rêbaza Barzanî tên naskirin li wê deverê. Ji aliyekî din pêşmergeyekî Mela Mustefayê Barzanî bû. Ew di payîza sala 1971 da li gel hinek hevalên xwe ji alê rejîma Seddam ve li qesrên Nîhaya li Bexdayê hatibû girtin. Dema ku diçû Barzanî bibîna piştre li ser tekeziya Barzanî û di encama veguhestina dîlan da ew di roja 8 meha duwan sala 1972 da serbest hatibû berdan. Hêjayê gotinê ku ev ne carayekê ya ku çekdarên Partiya PYD êrişî gundê Çeqilme û malbata Seydo dika ku di adara sala 2013 jî çekdarên PYD êrişî wê malbatê kiribûn û ciwanê bi navê Şêrvan Reşat Seydo kuştibûn û 5 endamên din yên wê malbatê girtibûn.